Careke din ji xelekek nû ji xelekên bernameya Mehvanê Mala We ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerên ezîz. Careke din bi xelekek nû û bi mijarek nû bi dayikeke nû re em bi hev re ne. Hêvîdar in ku hûn demeke xweş bi xeleka me îro re derbas bikin. Belê bînerê me di meha Remezanê de me serdana dayikan dikir. Bi hev re Fêrî çêkirina xwarinan dibûn, ew xwarin çawa dihatin çêkirin û bi çi rengê dihatin çêkirin. Lê xeleka me îro cuda ye. Em fêrî xwarinê bûn lê îro em ê bi hev re fêrî çêkirina kulîçeyan bibin an jî sewik ku ji wan re tê gotin. Îro em mêvanê dayika Etiye ne, em ê niha bi hev re bi yadê re dest bi çêkirina sewika bikin. Lê destpêkê sewik çawa têne çêkirin û bi çi rengî têne çêkirin? Em ê bi yadê re nas bikin. Belê yadê ji bo te destpêkê şev baş, kêfxweş in ku îro em mêvanê te ne. Li sehla ser çava em jî kêfxweş in bi dîtina wa ser çava hatî. Ehla û sehla yadê qurban. Xwedê rojiya we qebûl bike. Cejn tê, cejna we ji niha de pîroz bê. Ya te jî pîroz bê, sax bê Rebî gelek cejna bînê înşaellah û ev sal saleke xweş bê li ser me û azadiya Kurda bê înşaellah. Kurd ser bikevin erê wallah. Belê erê hêvîdar in gelek spas ku te îro dema xwe da me. Belê erê me got ku di meha Remezanê de we gelek ked da, xwarin û şîv û niha jî hûn hezirtiyê cejnê dikin. Yek ji wan hezirî ya jî kulîçe ye. Sawikin. Belê sawikin. Îro em ê bi hev re yadê fêrî çêkirina sawka bibin. Bes yadê destpêkê te hevîrê xwe çawa kir? Ji xwe dayik jî hîn ji saetên subihê ve hevîr distirihên. Te hevîrê xwe çawa stirihî? Te çi kir nav de yadê? Min hevîrê xwe ewel şî min dihêkê xwe şikandin xitina teştê de, pey levêlekê de. Û min dûvra min rûn berda ser dinî bişk. Û dûvre di qedeh zeyt û dûvre di meşreba navê çi ya do zeyt û do rûn tê di qalibin û kîlok şekir û vanêla şeş bi şeşan berdanê de a û min xemîr xistiyê de û min di qedeh mal jî xistinê de û min di qedeh cozilhind jî xistinê de min hemû li xefaqê kirin. A. Xwe tişta dixin nav de. Erê ev na xilas. Vece dûvre min erdê xwe berdane. Heta hevîrê min hevdû girt. Hevdû girt û min danî wetê. A. Çend saeta hûn beriya wê çê dikin? Dermanê sewika jî hemû di nav hevdû de bû. A. Hemû ca a me hazir kirî. Hemû xiste nav hev de tê di nav de Wê ya mast û. Belê nav ecîna xwe de. A. Û dûre me hevîrê xwe nixumand. Min saet sê hevîr kir ba saet heşta, heşt û nîva ev ê cemê dest pê kir. Ya dê hezirtiyê dayika ji bo cejnê jî têne kirin, sewik in. Her dayikek û cuda ye çêkirina sewika yan jî hemî wek hev in? Xwedê hinek na, hinek yanî bê hêk çê dikin. A. Û her yekî heseb rexbe erê çilo dixwazin wilo çê dikin. Kulîça çê dikin, sewika piskewîta çê dikin, memûl çê dikin, bîtîpora çê dikin, kehka çê dikin. Yanî berasxa çê dikin. Her yekî şikilekî çê dike. Her kes li gorî xwe çê dike. Belê edê di dema berê de jî sewik dihatin çêkirin. Hinek dayik dibêjin me sewikê xwe dixistin tenûrê de. Erê, min hemû ez dibêjim. Erê bi Xwedê şevê dîn behs kir. Min got rehmetiya diya min, rehma Xwedê lê bê. Sax bê qurban. Dixistina tey bi rûnê erebî distiraha û bi şîr. Ji xwe bi şîr û bi rûn rûnê malê bû. Wellahil ezîm tenûrê ve dan wilo me li wan mezin ku stêrka bûn. Wî çi xweşik jê dibûn ne dişikestê ne tiştek. Pê ya dê bi tenûrê ve dikirin nediketin. Na na nediketin ebedê yek jî nedikete tenûrê. Na wallah. Niha bi firna ve dizeliqin va legena va zorên wajin. Em tihîne dikin hinek ev wereq zibdê dideynin ji bo pê ve nezelqin. Bes bi tenûrê ve ya û ma hingî xweş bûn. Heyat. Tama wa cuda bû. Wallah tama wa xweş bû. Ma wekey niha hemû tiştê rê hemû tiştê yani ne yê tebîî ne lê hemû arê wallah. Yadê hinek hene ji xwe re ê hazir jî dikirin. Yanî kêm jî li me çê. Xwedê hazir em hijê nakin. Bi rastî me ti carî em hazir nekiriya. Ji wextê em bûna xwedî mal. Em Şamê jî bûn me ê Şamê gelkî xweş bûn. Walla me sirçê xwe çê dikirin. Tiştê desta xweştir in, tema yê cuda ye. Bêhtir hijê dikirin ê desta. Erê bixwe. Ya dê te îro tenê sewka çê bikê yan wê dayikin werin alîkarî? Erê walla wê ên. Aa wê niha alîkariya em ê. Belê bi alîkariya xweştir dibe civa. Hem civa jî xweş dibe. Em pê nehsan. Maşallah heta saet 12 me xila bes xilas nebû. Û ekî çêdikirin diho yadê. Û diho ekî çêdikirin. Me ê me re birayê min çêdikirin. Belê yadê em dest bi çêkirina wa bikin ji bo dereng jî nebîne. Em ê niha ewa şî bala genê xwe em ê tihîne kin. Ji bo pê ve nezelqin. Yani hinek hene zeyt dikin. A hinek zeyt jî dikin bes tihîne çêtir a. Wilo yanî niha wextê zeyt bê hinek pê ve digirin. Bes tihînê ve cê de balet. Û te got careke tenê tihîne dikin yanî ne her careke hûn. Cara ewil me tihîne kin û xilas. Bêje me a heşwa wan hekê. Heşweyê ji te re bêjim. Ev jî xurme ne. Xurme ne me hinek gwîz qenc hûr kirin û min xistine nav de. Ev gwîz in û me qirfê jî ew qirfê bi kurdî çi ye? Erê qirf darçîn. Darçîna hûr jî min lê kir. A. Ji bo tamê. A me zehr jî me kepçiyek berdan. Û ê ha jî gwîz in. Gwîz halê xwe ne. Gwîzê sade ne. Ew jî me deqandin têm hûr kirin. Dobe dobe. Me çêkir. Ew jî fincanek berda ser wana. Û me navçe kevçîk hêl jî min lê kir. A ew jî xilas. Kêrê sokeya de xweş bin ev qasa û ku diş dikevin nav de. Erê wala. A mihvanê min jî hat. Belê em dest bi çêkirina sewkan bikin. Kam bi hev re fêr bibin ya dê çawa dest bi çêkirina sewka bike. Belê temaşevanên hêja ji xwe dayika Ferîde ciya heval ku tê naskirin ew jî hatiye alîkariya dayika Etiya bike ya dê destê we sax bê xwediyê rojiya we qebûl bike ji xwe cejn jî tê cejna we ji niha ve pîroz bê. Ehla û sehla ser çava cejna we jî pîroz bê û ser çava hatîn xêr û Gelek cejna xweşî bibînin. Û jî bibînîn dilkî xweş înşallah la xwedê we bistirênê Rebbî. Belê edê me behsa sewikê berê kir. Me got em ji te nas bikin. Berê jî dayikan sewik yanî kulîçe wilo li qaliba dixistin yan sewikê berê çawa dihatin çêkirin? Na wala berê qalib nebûn. Sewikê berê bi tenûra çêdikirin û ser distê xwe çêdikirin. Qalib nebûn berê. Distê xwe hevîrê xwe çêdikirin, distê xwe kulîçê xwe çêdikirin bê qalib. Û li tenûra dixistin. Ne firne hebû, ne kehrebe hebû û hemû tişt ser distê we bû. Temayê xweştir bû yan ya va xweş e? Ê wela tema tenûrê xweştir bû. Bes ê niha wela xweştir in, gelek mewad bêhtir li we de hene, bêhtir. Ma ê berê çi dikirin nav hevîrê xwe de ya dê? Xwedî berê rûnê malê dixistine nav de û ardê malê bû ê ne ê xasî bû. Ardê ku ser distê xwe çêdikirin, genmê wa ji malê bû, ardê wa hemû tişt ser distê xwe û ji mal çêdikirin. A tiştekî ê niha hemû ê sînaî ne. Niha gelek tişta dixine. A gelek tişta dixinê de, xurma dixinê de, gwîza dixinê de, nîvişk dixinê de. Hêka dixinê berê ev tişt sihê nedixistinê de. A ard bû û rûnê malê bû dixistina nav de û hevîrê xwe çêdikirin û hemû tişt ser distê xwe çêdikirin heta qaliba jî nebû û bi tenûrê çêdikirin. Ewdî bûne wilo bi xwedê a digo xweş in digo kulîçê me xweş in ê eydê ne û heyat in. O kulîçê xwe malê çêkirine yan min hatine arîkariya yadê bikin? Na wela em hatine arîkariya yadê bikin. Erê wela hê me ê xwe çênekirine. Erê yadê bi xêr û selamet hûn jî yê xwe çêbikin. Rojiya we çawa derbas bû yadê? We çawa qedand? Bi Xwedê elhemdillah rojiya îsal xweş e, dinya hînkayî ye û ne germ e û diqedihê elhemdillah rojî xweş e. Xwedê rojiya we qebûl bike. Hêvîdar in gelek salên xweşî derbas bikin. Hûn jî derbas bikin bi xêr û xweşî û ser çava hatî. Belê ez eşqa hê civata we jî dewam dike. Edê ji bo eydê te çi haziriyê xwe kirine, te amadekariya eydê ji bo çi kiriye û çi kiriye û di rojiyê de çi xwarin çêdikir em hinekî wê jî nas bikin. Wala xwarin her şev şikilek bû. Erê bi Xwedê. Roja ewil me çi çêkir? Me kezeb çêkir, me sevar çêkir, tê bîra me. Piştre dîsa me goşt çê, hema goşt bû. Belê di rojiya de xwarinê giran tê çêkirin. Giran bû. Me kibê debabê çêkir. Ha, ew ê berê niha. A. Û me mala birayê me ezimandin. Me ew zarokî. Çûn û hatin jî heye. A, ew jî xweş e. Te ji bo eydê çi heziriyê xwe kiriye yadê? Tezîlat in, şêranî tê çêkirin, şekerê eydê tê kirî. Erê wala me şekerê eydê kirî. Me şekir kirî. Û tedîlatê me jî vam tedîlata dikin. A. Her eyd hûn ve haziriya dikin berî rojiyê û piştî rojiyê û berî eydê. Erê bi Xwedê. Em çikin wilo ya. Him rojî jî him tezîlat hûn newestin ya dê westandin nîne. Erê belê wallah em teebin. Ez jî tenê me. Rojî çawa bi te derbas bû ya dê îsal? Wallah xweş bû rojî elhemdulillah. Îsal gelkî xweş bû. Em ne tî dibûn ne birçî dibûn. Yanî xweş bû. Xweş derbas bû. Erê wallah. Niha hûn sogê xwe jî çêdikin ji xwe dayik jî hatine alîkariya te. Civat jî xweş e. Belê erê. Sogê we êdî niha têne çêkirin ji xwe di firnê de jî hene. Erê. A. Belê edê dawiyê de heke tu bixwazî tiştekî bêjê, gotineke te yî dawî hebê, dîsa jî em cejna we pîroz dikin, dibêjin gelek spas ku te dema xwe da me û îro em bûne mihvanê civata we. Ser çavat hatî, em jî kêfxweş bûn bi hatina we û înşallah bi eyd xêr bê li me hemûka ummeta Muhammed û li Kurda û înşallah serkeftina me ya. Û înşaellah azadiya Kurda ye. Îsal Newroz gelkî xweş bû. Yanî ji hemû sala îsal Newroz. Yanî heta dewletê Ereba Newroz çêkirin. Û înşaellah azadiya Kurda ye û înşaellah Kurd bi ser kevin. Û em jî spasiya we dikin. Îro em jî kêfxweş bûn, bûne mehvanê civata we, dayikên hêja û ezîzî wek we. Gelek spas, destê we jî sax bê. Sawkê we jî pîroz bin, cejna we jî pîroz bê, gelek spas yadê. Sax bê qurban, ser çava hatî, ehla û sehla, sax bê yadê. Belê bîner û temaşevanên hêja û ezîz li vir jî em jî xatir we dixwazin. Gihiştin dawiya vê xelekê her wiha gihiştin dawiya bernameyê xwe jî ku me di meha Remezanê de serdana dayikan kir, me dayikên hêja û ezîz nas kirin, em fêrî çêkirina xwarinan û îro jî em fêrî çêkirina sawokan bû. Hêvîdar in ku we demeke xweş û geş bi îsal bi bernameyê me re derbas kiribê. Spas ji bo we ku her xelek bi me re derbas kir, li me temaşe kir. Ji xwe em hevala xwe yê pişt kemîrê jî Solîn ji bîr nekin. Spas ji bo keda wê jî. Spas ji bo her kesê ku niha jî li me temaşe dike. Cejna we pîroz be. Hêvîdar im hûn gelek cejnan di nava xweşiyê de derbas bikin. Heya Remezaneke din, saleke din û hemî rojê we bi xweşî bin. Bi xatirê we.